سلاو تماشاوان نێژا ئاسکای سرستیاڤۆ لەگەڵ ڕێز بەرنامەی دن لەگەڵ وەرەبەم دیروک و ئەرنێگارییا مانایی مانایی بە گەلەمپری مانا بە ئاکادی مانی دەبێک و بە ئەنجیلدا مانی ملەتێکە کەڤنار بووە لە باکوورا ڕۆژاوایە ئیرانê îro لە باشوورا Gûla Urmiyê دە سەد ساڵە هەفتان تا دەهاندا دەژیان ئەم نikarin wan danayiyan inkar bikin û ne jî qebûl bikin ji ber ku ew rastiya dîrokî ne ku pir nakokîn e û pir sext hene ew ku mirov bingeha çanda etnîkiya Kûmê yan ku jêra dibêjin mêk ku xwediyê erdnegarî dîrok û çanda xwe bûn taybetmendiya zimana manayî di du faktoran de ye li hevhatina ziman bi kûma kadroya seroketiya manayî ra ji wan re zimanê kadro dihate gotin zimanê Kurdiyê îroyîn ku jêra kurmancî tê gotin bi zimanê kadro ku ji kadroya manayî re bûye hevatî ji ber ku watiyê pêva karmend di vî demê de girîng bû û ji sernav girêdayî bû di piştrastkirinê wî de em dikarin çend mînak bînîne ziman ku ev in navê kadroya di gûrê navê wan dihate gotin ew yek ji bajarê heyî wekû Kirmanşah û Kirman li piştrast dike û di Kurdiya îroyîn de jî wekû kurmancî wesa ye em ji hev re pêdihesîn ku kûma kadroya seroketiya împeratoriya Medya ji aliyê bav û kalan kurmanc in ve heta rêveberiyê û zimanê wan jî kurmanc in.